Bana bana bana. Dibê wa qeza rabbuka. Rabbê te emr û ferman kiriya. Hukm û qerar daye. Gotiya Ella ta'budu illa iyyah. Ji wî pêva ji Allah pêve îbadet û taat û teslîmiyetê ji ti kesî re nekin. Ev yek. Rabbê te wilo qerar daye. Rabbê te wilo emr kiriya. Û dîsa Rabbê te emr û ferman kiriya we bil walîdeynî îhsanen gotiye bi dêwbavê xwe qenc bin, qenciyê li dêwbavê xwe bikin, ji dêwbavê xwe re baş bin. Îmma yeblugenne indekel kîbara ehaduhuma ew kîlahuma heger dêwbavê te li cem te kal û pîr bibin, her du yan yek ji wan. Fela tequl lehuma uffin ji wan re nebe uf ez aciz bûm. Uffin ji wan re nebe uf ez aciz bûm. Wela tenherhuma berî wan neda, dilê wan nehêla li uffin ji wan re nebe uf ez aciz bûm. Wela tenherhuma berî wan neda, dilê wan nehêla li erza. Divê ku tu ji wan re nebêjî ez aciz bûm, bêhna min teng bû. Yanî dêwbav wê carna te aciz bikin. Tu bikê nekê. Îxtiyar in ke têne dereca sebî û zaroka. Nebê wela ez aciz bûm. Nebê wela bêhna min teng bû wa ez aciz kirim. Ez aciz bûm. Nebê wela bêhna min teng bû wa ez aciz kirim. Ê niha dê û bavê min li ku dê mezin dibin? Yan bi tenê ne, ne li cem zarwê xwe ne, yan di wan malê bêhuzûr de ne. Ew malê ku dewlet çênake ji bo kal û pîra, ji bo îxtiyara. Divê mala huzûrê, lê belê ne mala huzûrê ye, mala bêhuzûriyê ye. Huzûrsiz ev in, ne huzûr evîn e. Ya û bila dê û bavê te li cem te bin, li cem te mezin bibin. Got zarokê te neviyê wa li cem wa bin di kaba wa de li ber kabê wa mezin bibin. Wa bielmêne ziman, wa bielmêne edeb û terbiyê, wa bielmêne serpêhatiyê ku bi serê wa de hatina ji wa re bêjin, ders û îbretekê ji xwe re ji wa bistênin. Bav û dê wê bi îş û karê xwe bibin lê kal û pîr li malê ne, ew zarok wê li ber destê wa mezin bin. Bila zarokê te li ber destê kal û pîrê xwe mezin bibin, bila ne li ber destê qirêjê qirêj tê vanê ku bi heq digirin dibê kal zarokê me mêzên. Bav jî memûr e, dê jî li derekê dişixulê. Bav û dê, jin û mêr her du wê ji mal derkevin, zaroka bi hêviya kê ve dihêlin? Zaroka Bi hêviya însan ne xerîb ve dihêlin, bêqirêj. Bi heq hineka digirin bê li zarokê me mêzênin. Yaw wê çawa li zarokê te mêzên? Ma hema xwarin û vexwarin e ku bidine wa. Ew şefqet û merhemet însanê xerîb nikare bide zarokê te. Ew zaro dibê şefqet û merhemetên li cem bavê xwe û diya te bibînin. Fêmû? Naxwe li erza wan neda û gotineke xwe ji wan re bêja û baskê zelîlbûn û kêmbûnê ji rehmet û şefqetê ji wan re deyna û bê bê ya Rebbî rehma xwe li wan bika her wekî ku wan jî bi zarokatî xwedîtîn bike. A vê diayê jî ji dê û bavê xwe re bika. Mezê gelî temaşevanan. Îro yekî ji vanê got zilama lê xwe weke pîreka dike. Ev ya îro hate weşana min e zindî belkî we dît vîdeoa min û wî de min parve kiriya. Mezin ê weke wî got zilamin xwe weke pîreka lê dikin û pîrekin xwe weke zilama lê dikin. Ê weke wî gelekin di TikTok em wa bişopênin û vîdeoyê wa begen bikin Em jî dibine şirîkê gunhê wan. Rebbê alemê ku ezab û xezeb û bela û musîbet şiyandin, wê ne bi serê wa tenê de bişênê, wê bi serê van miletê ku ji wa re bêdeng maya û hej wa kiriya û taqîba wan û şopana wa kirina û li ji wa re li çepka dana, a bela û musîbet wê bi ser wa de jî werin. Belê gelê temaşevanan. Pêxember aleyhîsselatu weselam Ji rojekê ji eshabiya re dibê ma ez ji we re bêjim ku gunhê herî mezin kî ya? Sê neqla gotiye ma ez ji we re bêjim gunhê herî mezin çi ya? Eshabiya got belê ya Resûlê Xwedê ji me re bêje. Got yek jê. Çêkirina şirîka ji Allah Teala re got yek ji Allah Teala re şirîka çêkê. Mana çêkirina şirîka ji Allah Teala re got yek ji Allah Teala re şirîka çêkê. Mana şirîk çêkirin çilo ya? Yanî qanûnê Allah Teala qebûl nekê, heqê hakimiyetê û yönetimê û qanûnçêkirinê ji xêrî Allah bidê însanekî, serokekî, mezinekî, pêşîvanekî, axayekî, begekî, sultanekî, padîşahekî, serokekî, filanekî, bêvanekî, heqê hakimiyetê û qanûnçêkirinê bidê wan û ji emr û fermanên wan re îtaetê bikê, eva şîrîk ji Allah re çêkirin. Û eziyeta li dêwbava. Mesela du gunehê mezin di do gotin. Yek şirîka ji Allah re çêkê û eziyet û îşkenca li dêwbava. Û pêxember berê paldayî bû û rabû rûnişt. Got û hişyar bin. Gotina bi virra. Gotina bi virra û şadebûna bi virra. Evet, merhaba. Merhaba, Xalê Seyda. Merhaba, ser çava bi xêr hatî. Abi Xalê Seyda, çawa yî baş î? Baş in canê we sax bin, hûn çawa ne, hûn baş in? Baş i, Xalê Seyda. Dengê te nayê Xalê Seyda. Va dengê min nayê, çima ya? Naya, kêm tê. Hindik tê. Xalê Seyda min ji te sual kiribaya. Eger deqakê sekin. Xalê Seyda işekê em dikin. Aniha çawa ye? He? Bêje kerem ka. Xalê Seyda ev îşek em dikin ev îşê. Dubare kir tekrar kir me got wey xwe eziyetê bidê dê û eziyetê bidê dê û bavê xwe xwe dikin. Pêxember got belê got niha tê seba bavê yekî bikê tê deb bavê jê bavê yekî ê ew jê bavê tê seba diya yekî bikê ew jî wê seba diya te bikê ê ava weke got te seba bavê xwe û diya xwe kirî. Wata got te gotina nexweş te ji bavê xelkê re û ji diya xelkê re te got Ew jî wê xebera ji bavê te û diya te re bêjin, ava weke ku te xeber bavê xwe û diya xwe kiribî. Fêmû? Gelê temaşevan wala înterneta me zeîf e li qusirê nemêzin em zaf nikarin kesî bênin. Dibê Allah Teala muheqeq Allah Teala li ser we heram kiriye ku min eziyetê bidine dayikê xwe. Û dîsa li ser we heram kiriya ku tişta ku heqe hûn bidin hûn nedin. Yanî heqê hineka stû te de heye û tu wî heqî nê nediyê de. Û tişta ku ne heqe me tu bixwazî xwestin û xwestin û xwestin. Û kuştina wan wa zarokê qîz û kuştina wan wa zarokê qîz û kuştina wan wa zarokê qîz ferqa wa jev tune ye qetil qetil e. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê Rabbê alemê ev jî li we heram kiriye. Û vêya got hema filan kes halo got, bêhvan kes halo got û te hema xeberdanê xelkê bêjê. Ev jî adiz a. Û zehf suala bikin û hûn malê xwe îsraf bikin. Ev jî adiz a. Û zehf suala bikin û hûn malê xwe îsraf bikin. Rabbê alemê ji vê jî adiz a. Îsrafkirin heram a. Xwestin zehf mo tişta ji xelkê bixwazê û bixwazê û bixwazê ev jî Xwedê jê adiz a. Û malê xwe îsraf bikê Rabbê alemê ji vê jî adiz a. Belê Rabbê alemê mezin e hevalekî pirsê dibê mam hû bike çikare bigerê guneha an ne belê guneha hevdû re bigerin bi tenê bimênin dest bidine hev evana ev tişt hindo hindo piço piço hêdî hêdî zinayê dike. Ev. Pêpelûkê hindo hindo pêpelûkê bal zinayê bene. Heram e guneh e. Tamam. Ma tu keçê hin pêpelûkê hindo hindo pêpelûkê bal zinayê bene. Heram e guneh e. Tamam. Ma tu keçê hineka re digerê. Tu dibê ez ê bi keçika re bigerim. Tu bi qîzê hineka re bi keçikê hineka re. Tamam. Ma tu keçê hineka re digerê. Tu dibê ez ê bi keçika re bigerim. Tu bi qîzê hineka re bi keçikê hineka re bi xwehê hineka re tu digerê. Ma bila hinek jî tu dixwazê ku Tu dibê ez ê bi keçika re bigerim. Tu bi qîzê hineka re bi keçikê hineka re bi xwehê hineka re tu digerê. Ma bila hinek jî tu dixwazê ku hinek Tu dibê ez ê bi keçika re bigerim. Tu bi qîzê hineka re bi keçikê hineka re bi xwehê hineka re tu digerê. Ma bila hinek jî tu dixwazê ku hinek bi qîzê te re bi keçê te re bi xwehê te re bigerin. Ê? Heke tu bê ez dixwazim ji xwe tu deyûz î. Tu bênamûs î. Û heke tu bê ez naxwazim kes bi keça min re bi xwehê min re bigerê. Ê nexwe tu jî bi qîzê xelkê re bi keçê xelkê re negere. Tamam heram e guneh e. Ev nêzîkbûna bal zinayê vê ye. Zina wilo çêdibê. Ji xwe niha êdî vî zemanî Di va bajarê ku unîversîte lê ne, di unîversîta de êdî mizina hengî zêde bûya. Ji xwe êdî va zarokê unîversîtê, va gêncê unîversîtê êdî nema diçine yurd, di yurda filana bêvana de namê ji xwe re xaniya kirê dikin. Dîsê kurik, dîsê keçik bi hev re, kurik û keçik di nav hev de xaniya kirê dikin û di xaniya de dimînin. Fêmbûn. Ev yana tev alîkar. Dua bike, ji wan re daxwaziya efwê bike û wê ehda wa pey wa re wê wesiyeta wa bêne cih. Wesiyeta wa bêne cih û silê rehmê bika û qenciyê li dost û hevalê wa bika. Yanî bavê te di saxîtiya xwe de bi kê re dostanî dikir, dîsa qenciyê li dostê bavê xwe bika, ew weke ku te qencî li bavê xwe kiriye. Ev heqê bavê te stû te de welew wefat kir jî ev heq hê dewam dike. Pêmû gelî temaşevanan. Gelê temaşevana Vana weşana zindî çima em hero navekin hevalek dipirsê dê ma çima min weşana Wala ez mana xewna nizanim yek xwe Wala ez mana xewna nizanim yek xwe heke me pirsa xewnê kiriye gotiye mana vê xewnê Wala ez mana xewna nizanim yek xwe heke me pirsa xewnê kiriye gotiye mana vê xewnê Çi ya? Bi rastî ez mana xewna nizanim, ez ji xewna fêm nakim. Divê ma çima te hero weşana zindî nake? Heyra em hero nikarin bikin, înterneta me tune em nikarin. Baş e te behsa weşana zindî kir, behsa înternetê hate bîra min. Ev înterneten seyar hene. Wilo înternetê ku miho bi xwe re dibê te herê ku dê dikarê bi xwe re bibê. Neyê qeplo. Înternet ne seyar hena te herê ku dê tu li prîzê tê li frîzê bidê û li wê dirê înternet dikişênê. Heger ê hineka wilo hebin gelî temaşevan ne înternet newe wilo seyar hebin welew bi firotinê jî mabê win bidine me wilo seyar hebin Welew bi firotinê jî mabê hûn bidine me, mala wa ve xêrek e, înşallah hûn ê bikin. Em ê ji ber ku em karibin her tim weşana em bikin, weşanê zindî û em tê de dersê îslamî û sohbetê îslamî em bidin, weşana em bikin, weşanê zindî û em tê de dersê îslamî û sohbetê îslamî em bidin. Em dipirsin napirsin ê wilo peyde nabe. Weşana em bikin, weşanê zindî û em tê de dersê îslamî û sohbetê îslamî em bidin. Em dipirsin napirsin ê wilo peyde nabin. Nînin. Komê ê hinek hebûn ê Turkcellê digo super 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 baqse super paqse bê çiya tişne wilo hebûn go li cem we ê hineka zêde hebin belkî ji xwe re înterneta malê kişandine êdî ev e zêde bin. Wexta ku li cem we zêde hebin em dixwazin ku van înternetê seyar li cem kê ji we hebin hûn ji me re hûn bişênin welo bi heqê wê bê çi ye hûn wê jî bidin em ê dîsa qebûl bikin. Hevalê Mala Abdullah Kurdî ser çavara hevalê hêja. Divê min û mêrê xwe em jeb qut bûne û du zarokê min hene, ez zarokê xwe nabînim. Ma çawa ye? Ya vêga heqê wî zilamî nîne ku va zaroka şanî diya wan neke. Yanî ev dê divê ku zarokê xwe bibîne. Zarok li cem dê jî bin heq e ku bav zarokê xwe bibîne. Yanî bav nikare bê ez va zaroka şanî dayîka wan nakim. Dê nikare bê ez va zaroka şanî dayîka wan nakim. Dê nikare bê ez va zaroka şanî bavê wan nakim. Divê ku bibînin yanî wextê ku em şanî nekin em pê gunehkar dibin. Belê ev Erebê we'delî çilo ye ne nizanim. Dibê we'delî erebe çawa ye nizanim. Yani çawa we'delî? Mesela ez ê niha erebeke min heye bi 40 milyarî. Ez ê bidime te bê heta şeş heyvî dî difiroşime te mesela bi heştê. Niha pêşin bi çilî ya heta pênc heyvî dî. Û ev yê Türk Telekom înterneteke û ev yê Türk Telekom înterneteke wilo heye ê seyar e. Êdî em em dipirsin napirsin bê cîhaz nînin yan nizam çawa ye.